Evro di rêûresmekê de li Zankoa Newroz bi hevkarî digel Yana Duhok ya Werzişî û Nûneratiya Olompiya Duhok bi beşdarbûna hejmareke heval û kes û karên Xwedê jê razî, 40 rojiya wexera werzişvanê dêrîn Kaptin Ne'met Mehmûd hate saxkirin. Muhterem wisa min gel hatin û çûn werziş xwezî wan jî bimirin dewa. Tu niyazek min ew ne gehte heyfeka niyaz ez jî bimirim qebrê min pireh yê we veke. Yek ji hevalên werzişvanê dêrîn ku li 40 rojiya bûyî berhev bûy bo Badînan Mîdya got, Ne'met Mehmûd kesekê destvekirî û harîkar bû digel her kesekê. Têt wî gelekê yanî yê hejî bû bo harîkariyê, yê destvekirî bû, yanî yê merd bû. Heçê xwe mihtac kiriba, yê niyaz ba neyê niyaz ba, mihtaciya wî diqetan dîv şiyanê wî, dîv şiyanê wî. Fervêrê Kak Nehmet ebed nayê tecbîrkirin, çiko wekî stêreka geş bû di esmanê werzişî de rijiya û Kak Nehmet rehmetî Yê wisa bû em şên bêjîn pertûkeka mêjoya werzişî li Duhokê. Taban li vê rê hindî mirov behsî bike îhtîmal e mewdû xilas nebe. Yê sihbetçî jî bû. Gelekî sihbetçî bû. Sihbetê wî jî hemî kenî pê ve hat. Belê. Weko şirovekarekê gelekê rehsivik bû û cemawerekê eko dibêjin yê werzişî yan ku heta piştevanê yê tiyariya futbolê bi taybet mondiyala de yanî ez şêm bêjme te gelek çaverêy dîtina yariyekê bûn û pêş dîtina yariyekê weko şirovekarek ku mamosta Nehmetê bibînin şirovekirina wî tameka taybet hebû. Şirovekirina wî reh sivikiyey tê de bû. Şirovekirina wî yanî ez şêm bêjme te xelkekê mezin xwe ve girê de. Li dîv de peyva binemala nav virî ji layê kurê wî hêriş ve hate gotin û tê de da diyarkirin, Spas bo xelkê Duhokê ji bo saxkirina 40 rojiya Xwedê jê razî. Spasiya xelkê Duhokê dikem û spasiya Zankoa Newroz dikem û Nadî Duhok dikem. Rastî bi me gelek ev roja bi me sax kirî. Em memnûnê tewa hemiyan ne. Dihête zanîn, Kapten Nehmet Mehmûd gelek xizmeta werzişa Duhokê kiriye û lê bi mixabinî ve li 21 ê meha êka ev sal e ji egerê nexweşiyeka giran wexera dûmahîkê kiriye. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.